Li Tirkiye divan demên dawî da pêvajiya aştiyê Êrînî an jî neyînî tê gotûbêjkirin. Nebiye Şêx Saîd, siyasetmedar Diyadîn Firat li ser giringiya pêvajiya aştiyê sekinî û wiha ravekir. Pêvajo gelekî baş dimeşiya, aramîkî çêbû, rihetîkî çêbû û seyahatên îmraliyê çêbûn, heyetê cuda cuda çûn, hatin noxtekî yani. Çi dixwastin, digotin em nasnama xwe dixwazin. Piştî wî em bi zimanê xwe perwerdekirin dixwazin. Piştî wî statûkî yani bidin Kurdan. Kurd li vî welatên müşterekên vî welatênin hewce dike û statûkî jî bidin. Wezîrê Bergiriyê Tirkiye Hulusi Akar di qisedeneka xwe de dibêje gerek em pêvajiya aştiyê baş tentez bikin. Seroka Giştî yê MHP Dewlet Bahçeli jî di qisedeneka xwe de dibêje dixwazin pêvajiya aştiyê car din bînin lê gelê me vê zehrê wê nexwe. Van gotûbêjana Firat wiha dinirxîne. İnsan nakokiyê xwe, muxalefetê xwe bi guftegu, bi diyalog û bi müzakere çareser dikin. Kurd dibêjin em ji Tirkiyeyê naqetin. Ev ya yek, ev ya hat famkirin. Yani çima Bahçeli weswese li ser vî îşê dike? Tayyip Erdoğan çima weswese li ser vî îşê dike? Tayyip Erdoğan çû li medya tê got ez her çeşit necatperestî min red kir. Piştî wî jî got malê we, canê we, namusa we ji her çeşit tecavüz û tehlîkê hatiye parastin û di binê emniyetê de ye. Di dema pêvajoyê de van tiştana rin bûn, van gotinan rin bûn yani. Me jî destek da van gotinan. Çend roj berê Amerîkayê di derheqê sê rayedarên PKK da xelatek diyar kiribû. Diyadîn Firat ev biryara Amerîkayê wiha dinirxîne. Yani ev xelatekî tu manekî yani bi rastî me neda ser. Çünkü münasebet wisa ketiye nav ev ku yani em zanin veşartî be jî alaqên Amerîkayê ê istihbarata Tirkiye ê hemû deverên devletên devdor alaqê wan bi rêxistinê re bi örgütê re heye. Li Tirkiye gelek kes li pêvajiya aştiyê Êrînî temaşe dikin. Lê hikûmet car din wê vegere ser mêza aştiyê an na. Bersiva ve pirsê piştî hilbijardinên şaredarî baştir wê diyar be. Eyüp Demir, Deng Amerîka, Enkere.